Dem baş, ji navenda deng û basên me 24 ve. Kerem bikin bala xwe bidon nûçeyan. Peyama Şêx Murşîd Meşûk Seznêvî ji bo gelê Rojhilat û partiyên Rojhilatê Kurdistanê. Di peyameke vîdeoyê ya bicoş de, Şêx Murşîd Meşûk Seznêvî bang li gelê Rojhilat û hemû partiyên Kurdî dike ku tifaqeke samîmî û dîrokî ava bikin. Ev cesaret û berxwedana gelê Rojhilat pesnê xwe dide, wan wekî gelekî kehreman bi nav dike. Û bang li serokên hemû partiyên Kurdî dike ku di vê qonaxa krîtîk de nakokiyên xwe bidin aliyekî û ji bo bidestxistina armancên mezin û çarenûssaz bi hev re bibin yek. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, gelê me Kurd li Rojhilatî Kurdistan, destxweşî li we dikim bo xizmet û xebat û ked û berxwedan û tekoşîna we. Ewa bo we ne xerîb e. Hûn parêzvanên nasnameya Kurd in. Hûn mîratgerên şoreşgeran e. Hûn ew gelê ku ava 100 sal e êş û hêvî li ser milê xwe hilgirtine. Hûn neviyê Pêşewa Qadî Muhammed in. Hûn mîratgerê komarî yekemî Kurd di ev 100 salên rabirdû de. Hûn xwişk û birayê şehîdê yekem di şoreşa nû de ku xakî Rojavayê Kurdistan av daye. Rojhilatî Navîn emro bi xwîn û bi biryardar ji nû ve tê xêzkirin û neqşkirin. Tenê ew gelên ku dizanin çon bibine yek cihê xwe di siberoja nû de bicî dikin. Li gelê xwe, li birayên xwe, li Rojavayê Kurdistanê temaşe bikin. Li Rojavayê Kurdistan ku birîn kûr bû, nakokî di nav layên siyasî de tal bû. Lê gava ku kêliya çarenûsî hat, dengê partîzana bêdeng bû. Tenê yek qîrîn bilind û berze bû. Kurd û Kurdistan û bijî yekîtiya gelê Kurd. Bo ew yek, ew bûne leyîstikvanên sereke. Dengê ku hertim rêz lê tê girtin di Sûriyeyê de. Bo ji ber ku ew di kêliya biryardarê de hilbijartin ku bibine yek helwest. Emro sira Rojhilatî Kurdistan e. Bayên guhertinê li Îranê zulm û zordariyê ji kokê radike. Textê neheqiyê û desthilatdariya Wîlayetul Feqîh di bin piyê şoreşgeran de tê hejandin. Dîrok destê xwe vedike. Lê tu car pêşwaziyê li wan kesê dudila nake. Eva demek û kêliyek ne wek dem û kêliyên rabirdû de ye. Kêliyek û demek dibe ku qet tu careke dî nevegerê. Eva kêliyek û demek e ku minalên me, zarokên me, neviyên me wê berpirsiyariyê ji me bixwazin. Bo ew yek ji birakî wey biçûk, ji dilekî ku qet tirsê nas nake, ji wicdanekî ku bêdeng nabe, ji evînekî mezin û gewre bo vî gelî ku ti carî serê xwe neçimandiye û netewandiye. Hawarek, qîriyek bo rêberên me di tevgera siyasî de Rojhilatî Kurdistan. Bo rêzdar Mamoste Mustafa Hicrî, sekreterê Hizbî Demokratî Kurdistanî Îran. Bo rêzdar mamosta Ebdullah Muhtedî, Sekreterê Giştî Hizbî Komeleyî Kurdistanî Êran. Bo rêzdar Îbrahîm Elîzade, Sekreterê Komeleya Rêxrawî Komûnîstî Hizbî Komûnîstî Êran. Bo rêzdaran Emîr Kerîmî û Peyman Viyan hevserokên PEJAK. Bo rêzdar mamosta Babaşêx Huseynî, Sekreterê Sazmanî Xebatî Kurdistanî Êran. Bo Partiya Azadiya Kurdistan hemû hêz û kome û rêxistinên Kurdî Rojhilatî Kurdistan ku ji bîra min jî ev deqe derbas bûye, hurmet û rêzekî zor gewre û mezin bo xizmet û xebat û ked û berxwedan û tekoşîna we. Axiftina min ne bo mamostayiyeke li ser we, tenê qîriyek birjbirakî we yî biçûk, bi navê her dayîkekî ku li pişt deriyên zindana li benda we ye. Bi navê her ciwanekî ku bi sîngekî tazî li ber darvekirinê ye. Bi navê her şehîdekî ku wesiyetnameyek bo me hiştiye dabeş nebin. Qîriya me bo we, hawara me bo we ku êdî bes e bo dabişbûn, bes e bo ew parçebûn, bes e bo ew daxuyaniyên cuda cuda ku tenê em lê dibihîzin. Gelê wey Kurd li aîdolojiya we temaşe nake. Gelê wey Kurd berpirsiyariya nakokiyên rabirdû ji we napirsê. Gelê we li ser wan taybetiyên bernameyên we pirsiyar nake. Gelê wey Kurd li Rojhilatî Kurdistan tenê bi yek pirse diqîrê, Gelo em ê kengî we di bin yek alayê de bibînin? Em ê kengî we bin yek helwest de bibînin? Tiştê ku gelê we dixwazê, odeyeke operasyon bo parastina gelî Kurd li Rojhilatî Kurdistan. Platformekî netewî ya berfireh bo parastina gelî Kurd li Rojhilatî Kurdistan. Cebheyekî yekgirtî ji bo parastina gelî Kurd li Rojhilatî Kurdistan. Nerînekî hevbeş û yekgirtî, hevrêzgirtina hewldana birêvebirina vê kêliya dîrokî ku gelê Kurd Rojhilatî Kurdistan tê re derbas dibe. Li ser maseyekê rûnin ji bo ku win bibine hêzekî gewre û mezin ku zordara asteng bikin. Li ser komek mafên herî kêm lev bikin. Ji bo xatirê ku win gelê xwe biparêzin ji windabûna ji wan leyîstikvanên siyasî ê navnetewî biparêzin. Hûn ne dijminê hev in. Dijminê we ew e ew ê ku erd û rûmeta we diziye. Win hemû parçeyê yek mifteyê ne. Ku dergehê azadiyê venabê heta ku hemû parçeyên wê miftê negihine hev. Gelê we li benda gavekî dîrokî ye ku hêjayî û layiqî berxwedana wê ye. Ciwanên we ê ku di zindana de ne li benda peyvekê ku moralê wê bilind bikin. Dayikên şehîde li helwesta we temaşe dikin. Gelî wey Kurd li her sê parçê Kurdistanê li helwesta we temaşe dikin. Gelo Kurdên Rojhilatî Kurdistan. Heta nûçeke din bî xatire ve.